Gelo kes dengê me sah dike? Hukuk dibin piyan de ye. Li aliyekî çareserî û çözüm süreci, li aliyekî din jî qeyim ji bo şaredariyên Kurdan. Sevgili Kürt kardeşlerim, senden bu eli samimiyetle tutmanı, sımsıkı tutmanı bekliyoruz. İro danê sibê qeyim avêtin şaredariyên Mêrdîn, Êlih û Xelfetiyê. Di şert û mêrcên asayî de eger şaredar ji kar were dûrxistin an jî were girtin ji aliyê meclîsa şaredariyê û di nav endamên meclîsê de cîgerê şaredar tê diyar kirin. Lêbelê di şaredariyên Mêrdîn, Êlih û Xelfetiyê de qeyim rasterast ji aliyê wezareta karên navxwe ve hatiye tayin kirin. Ev biryar siyasî ye. Dema mijar dibe Kürt, şaredarên bi dengê gel tên hilbijartin, çima ji kar tên dûrxistin û çima qeyim tên tayin kirin. Li gor ve armanca wan rastîn çi ye? Gelo ji bo tayinkirina qeyim dora kîjan şaredariyên Kurda ye? Wan, Amet